و بهیستیە دەما خێرەکی بە دەستێ چەپێ بکێ بلا دەستێ تەی ڕاستێ بێ نەحسێ هەسناهیا خۆ ناو مرۆڤاندا نەکە هەسناهی پادیشاهیا ئەزمانایە مەتا شەش بۆ ناخێرکردنا هینکردنێ بەلا خوا بدن بۆ هەن خەباتێن خوا یێن قەنج لەبەر چاوێن مرۆڤان ji bona nîşan danê nekin ger hûn wisa bikin ew çaxê dê li cem bavê we yî ezmana xelata wan tune bê niha dema got û xêratê bidê xêra xwe bigiyanî li pêşiya xwe li boriyê nedan lêxistina mîna mirovan dûriyan bona ku ji aliyê mirovan ve pesnahiyan wan bên dayîn kenîşt û sûpên de dikin bi rastî ez ji we re dibêjim wan berdêlên xwe yî standina lê belê gava tu xêrê dikî bila destê te yî çepê nizanibê ku destê te yî rastê çi kiriya xêra xwe di dizîka bike avê te yî di dizîkayiyê de dikînê ji te bidê te Brian Hejaş Kurtuka Piroz dîsa meta şeş bona xêrkirina hînkirinê naveroka wê nake dema te xêrekê dike li kesekî li malbateke kesekî pêwîst nake dil nav mirovan bigere û bêje ji bona ku kesên dewr û berê te esnahiyê ji te re bikin te wê pesnahiyê serbirandiya xwe dike ew xêra te qetiyên nayê qebûlkirin wek Pirtûka Pîroz de hatiye nivîsandin û tê gotin dibê eger tu bi destê xwe rastê xêrê bikê bileyê çepê pê nehesê te bi destê çepê xêrê bikê bileyê rastê pê nehesê her bavê me yî ezmana ew xêra got dikê dibînê tê xelata xwe dîsa were bigire silav û rêz